Delal min tu nedî ev bû çend sal min tu nedî ev bû çend sal Ah Kurdistan warê delal min tu nedî ev bû çend sal min tu nedî ev bû çend sal Li ser te ne destê gemar ev dilê min bû birîndar Ev dilê min bû birîndar Ev dilê min bû birîndar Li ser te ne destê gemar ev dilê min bû birîndar Ev dilê min bû birîndar Ev dilê min bû birîndar. Paleolîtîk e û ja dîrokiya wî êge em zanin ji wê derê de dest pê dike. Feqat ge lêkolîn lê çêvî ez bawer dikim ge pir kevin derkevî Mêrdîn yan dîrokiya wî daha kevin derkevî. Li der û dorê wî, li qezê wî cêge girêdayî wî li nav sînora wî de bî dargê çit li cê ilis û cê neolîtîk jî hene. Li Dêrikê Kerkuştî Hêyûkeyî wir 5000 û sala mî berê mîladê 5000 û pêsedî de dest pê dike. Li Qiziltepe gelkî cê kevne ne em jêr dibên gir yanî bi Tirkî dibên hêyûk li wê derê. Li wan dorana jî pir cê kevin hene yanî wir jî digê jî heta sala hezar û berî mîladê 7700 wan digê jî yanî ji neolîtîkê jî çîk dike. Li dû wî ev cêge ez dibêjim li Seybîn Girnawaz Hûyûkeyî. Girnawaz Hûyûk jî ji xwe li dunyê de tapoya yanî yazilî tapo. Ê yekemîn li wê derê derkete nal Muzexana Mêrdîn e ev tapo. Ew jî ji bo ji alî arkeolojî belgakî pir muhîm e. Jê zêdetir jî ji dû vana jî Mêrdîn ji xwe zemanê Asûriya de berê wî çî kene. Em cêr dibin kultura Xalafê. Xalaf kulturî li vê derê ji xwe sînora çîkê dest pê dike, Sûriye dest pê dike, aliyê Qiziltepe heta Nuseybîn wan yanî li dawiya çîkê sînorê Iraqê wan diqede ev kultura. Ev kultura berê ya yan berê nivîsandinê ya berê yaziyê ji xwe vana di dîroka dunyayê de pir cê muhîm yan ji aliyê arkeolojî ji aliyê sanat tarîhî ve gelkî muhîm in ama însanê me vana gelek nizanin mesela. Ya mere lê dinêrî ev dîrokiya zengîn û vî vî cê xweş wanî tarîxa wî xweş hîn bêtir çîk bûye yan dest bi dönema Asûriya jî dest pê kirî li vê derê. Rêya îpegê li vir derbas dibî ji xwe rê gelek ji bo ticaretê ji bo bezirganiyê rêya bezirganiyê ji vê derê ji îpegê dest pê dike heta derê heta Elazığê dönema Asûriya ê ez qal dikim qiralê Asûriya gelek hene li vê derê derbas bûne. Reşê berak wê beg û bala ziravê lê gidyalê dewilê va. Sing û berê gula min xweş e weka buxçê dewleta Elî Osman buxçê va gul û sêva. Wayê serê çêlev kal û naya zalimê wê xweş bi bêj îro pêwaniye. Li her daîm Mêrdîn pir muhîm bûye. Ev bajar jî mesela pişta xwe kutaye, ev çiyayî, çiya jî zaten hûn dibînin ji qelê de dest pê dike. Qele jî gora kolanên arkeolojîk me lê çîkirê. Ew kolanê arkeolojîk malzeme ê paleolîtîkê yanî ew ew ê gemiqal kir heta 15,000 sal heta Artuklu ya Osmanli yan çîkeyî li vê derê malzeme hene, malzemê arkeolojîk hene. Ji ber wî havî ew kele niha ji Mêrdîn ji wê derê dest pê kirî, ji wê derê dest pê kirî dûra bajar mezin bûyê. Di zemanê Osmaniya, berê Osmaniya Memlûkiyan hene, berê wan çîk hene îşte yanî gelek dönem vê derê derbas kiriye, dönema Îslamî. Feqet ji dönema Osmanlî vê derê çîka xwe hinkî kêm kirî, yanî girîngiya xwe hinkî kêm kirî li vê derê. Feqet Osmanlî ji vê derê vergê jî distînî. Li vir çîk heye jêr dibên cam atolye, atolya cama li vê derê ew çaxa cam çêdibî belayê her derî dikin ji bela wê avê fabrîka li vir heye sala sedsala îşte hijdehemîn wan de vergî ji vê derê tê stendin. Yalnız ê jê muhîmtir mesela stewrê heyî. Vana giş di dönema Osmanlî de çîkin yanî cê muhîm in ama qezê wî û çîkê wî ew çaxa eşîret jî hîn nû dikevinê. Gelek eşîret nifûs ji aliyê Serhadê tên vê derê. Mesela em dibên Dimiliya, işte Deleweriya û hîn hîn van gelek eşîret navê wan nayên bîra min giş radibin dikevin tên vê derê. Ji xwe zemanê ê çîkê êge em nizanin jî ev zemanan in aslında. Însan pir qala dikin mesela însanar dipeyvin gunda em dikerin li vê derê pir qala van eşîretana dibî. Ji xwe bawer bikin Mêrdîn niha jî yanî çîka xwe ya sosyal ya pê xwe jî ji ew dönema stenî mesela eşîret in çîk in giş jîn sala şazdehemîn de hevdehemîn de sedsala şazdehemîn hevdehemîn de Li vê derê çîk bûne yanî önema wî zêde bîye ji aliyê eşîreta. Ji niha ji ew çaxa beylik tên vê derê, beg tên vê derê, axe tên vê derê. Heta cumhuriyetê ev çîk dewam dike, dîrokiya Mêrdîn dewam dike. Lê belê çîk dibî yanî însan mesela gelek jê nizanin dixwazin ge dîrokiya wan ji bê ji bîr bivî. Mîsal ez ji we re bivêjim çîkeyî îşte di sala sedsala nozdehemîn de Ji jê wê de heta 1095, 915, qetlîama Ermeniya li vê derê çêdibî ji xwe hafizakî pir mezin ji vê derê dere goş dike ji vê derê. Yanî ew çîk gelek qonaxê ê niha li nav Mêrdîn hene, qonaxin, qesrên giş giş ê Ermeniyan e, giş ê Suryaniyan e ama ji 90% giş ê çîkan e, ê Ermeniyan e ev begê Mêrdîn ê gevê Çîkvanê gel pêş tên, însanê gel pêş tên. Gelek ê niha Mêrdîn ji xwe ew çaxa van dest datînin ser vana. Yanî bi Osmanlî bi ew dönema ê Cumhuriyetê re çîk dikin yanî bi dewletê re hereket dikin. Ev qonaxana çîk dikin didin dest. Ji xwe dîrokiya li Mêrdîn wê derê zaten pir de giş dibe. Ev Ermeniyana zaten on zanin derin Lubnanê, derin Ewropa, derin Amerîka, heta Guney Amerîka bîle hene. Yanî hafiza qaybîkî pir mezin çêdibî. Jê zêdetir jî zaten li Mêrdîn ez carna dibêjin îşte vê derê bi Tirkî ez dixwazin ji wer vên bi taşin înancin dîlin dînin ve înancin şehrî Mardîn dibêjin. Hoş görünün şehrî Mardîn. Êdî ev qavram tê çîkirin yanî gelek li gelek cî tê gotin. Yanî ev qavram jî aslında tişkî çîkî wanî pir pir ne rast e. Yanî li Mêrdîn li çigî yan li dawiya wî plana dawiyê pir tiştê nexwe jî aslında hene. Niha dîrokiya Mêrdîn zaten ongiştûk zanin çîk dibî yanî wanî dewam dike heta hatî heta dönema me. Ji xwe bawer bike ev îsal 15 sal ji bo dîrokiya Mêrdîn çîk e yanî bi girîngî artık însan li ser disekine. Navê gundî Dara Anastasiya polîs e. Darî pers qilavêke hewcarî baş qentîk kiriye. Navê vir kiriye Dara, navê darê jî şû hatiye. Ji mala jî 29 topane heye. 29 yek tenê saxan maye. Ew jî li bînya zîndanê ye. Berikê vê yekê çênekiribûn, pîlanê qehwê çêkiribûn. Vir jî serê şêr heye. Berê çavê devê av dihat, ana nayê bi şêkê kirêcê qaplanî bûye. Belkê çemento tune bû, arawan hêk û kirêcê çêkir. Belkê Darius Pirs qral vêkê heft carî başkentî kiriye û navê vir kirî Dara, navê darê jî ji wî hatiye. Tim Ahunbar Stenbolê hatiyî vir, mezinê me qaxetik da me. Wê bê ji wan bêjin, em jê tê ji wan bêjin. Ben e, Hasan Özcan. 58 yaşındayım. 1958 doğumluyum. E, Mardin'in öz yerlisiyiz biz. Yani baba mesleğimiz e, baba mesleğimizi burada sürdürüyoruz. Gördüğünüz gibi bakırcılık babadan geçme bize. E, çocuklarım da bu arada benimle birlikte çalışıyorlar. Onlar da bu meslekte kaldılar. Hem bakırcılık mesleği icra ediyoruz hem de cam altı hat sanatı bu gördüğünüz tablolarda e, bizim elle yaptığımız mesela şunlar. Fabrikalar e, tabii kurulunca, teknoloji ilerledikçe bu el sanatları da yok olmaya başlıyor. Yani el, el sanatına bir artık şey kalmadı. Yani bir e, istek kalmadı pek fazla. E biz mecburi olarak devam ediyoruz bunları. Gördüğünüz mesele bunlar tepsi bazen yapıyoruz. E, bazen bizden ayet isteniyor veyahut da resim isteniyor. Şahmeran isteniyor. Onları çalışıyoruz. E, şu gördüğüm mesele yıldız mesela. Yine yıldız gökyüzünü temsil eden bir biliyorsunuz zaten bir figür o. E burada bizde üzüm berekettir. Bazılarına da böyle üzüm ağaçları yapıyoruz. E, hilal mesela. Şöyle gördüğünüz gibi şahmeran. Daha bunun işlemesini yapacağım. Bizde şu anda 120'ye yakın sabun çeşidi var. Hepsi kendi bitkisi, kendi yağlarından yapılmış. Kesinlikle katkı yok. Yani biz gelen müşteriye fayda şeyine göre, saçına göre, rahatsızlığına göre sabun veriyoruz. Yani rastgele her gelene bu tip sabunu vermiyoruz. Özelliklerimizden birisi bu. Ee, sabunlarımız dediğimiz gibi hepsi el yapımı. Katkı yok, hayvansal yağ yok. Alan zaten tekrar dönüşüm sağlıyor. Ee, Şuna biraz önem verdik. Bu Mardin'e has bıtım sabunu. Bu menengiç aşılandıktan sonra bıtım oluyor. Fıstık gibi bir tadı var. Kullanıldığı zaman tadı da bayağı lezzetli. Yağı da çok önemli. Bunu kullanan insan saç dökülmesi, kepek, kırık, saça hacim kazandırır, parlaklık verir, kırıkları onarır. Artı vücuda değdiği zaman varisleri rahatlatır. Bu aşılı dediğimiz bıtım. Bu da yabani menengiç. Bıtımın aşılanmamış hali. Bunu da özellik olarak yağlı saçlara, yağlı vücuda veriyoruz. Bu da saç dibinde kaşıntı, sivilce, vücuda değdiği zaman yine sivilce, yağ varsa bunu alır. Romatizmal hastalıklar için bayağı faydalıdır. Özellik olarak şu. Saf zeytinyağı var bizde. Ee, Ondan sonra çörek otu yağı var. Yani çeşidimiz full. Defnemiz orijinal. Defne yine saç dökülmesi, kırıklar içindir, parlaklık verir. Ondan sonra selülit için bayağı faydalı. İşte ürün çeşidimiz bu. Safranımız var güneş lekesi, çil lekesi için. O da yine kendi bitkisinden üretilir. Yani kısacası bütün problemler için saç ve vücut problemi yüz için sabun üretiyoruz. Bu çarşı ben bildim bileli çoktan beri yani çok eski tarihlerden beri bu çarşı Hasan Ammar Çarşısı diyorlar. Eskiden burada tıklım tıklımdı. Sebze hali de buradaydı. Ama gün geçtikçe sebze hali buradan ayrıldı. Burada 30 yıldır ayrıldı. Daha sonra millet yeni şehire indiler. Yavaş yavaş bu çarşı kapanmaya başladı. Tek tük dükkanlar kaldı. Onlar da yani 5-6 dükkan ancak ya var ya yok. Ben burada 30 yıldır bu dükkanı çalıştırıyorum. Babamdan kalmadı. Eskiden günde yani birçok alışveriş oluyordu. Yalnız yavaş yavaş artık bazı günler istiftah yapmadan da kapatıyoruz. Bunlar ceviz ağacından oluyor. Bunlar oturma grubu. Şimdiki tabirle e, koltuk takımı dedikleri. Eskiden bunları kullanırlardı. Ceviz ağacından oluyor, oyma ağacıdır. Oymak içindir. Şu figürlerin hepsi Mardin'e özgü figürlerdir. Şurada üzüm ağaçları var. Burada vazo var. Çiçek vazosu. Şurada da güvercinler var. Bu güvercinler genelde üstüne, bunların üstüne yapıyoruz. Üzümden yiyorlar. Veyahut vazonun üstündeki çiçeklerden yiyor. Ee, benim bu işe e, başlamam ta dedelerden beri gelmektedir. Dedem dahi marangozdu. Ee, aile mesleği. Öyle başladık. Hala da sürdürüyoruz. Üç kuşaktır aynı işi yapıyoruz. Merhaba ji we re. Navê min Ender Peker. Ez Diyarbekirê me eslê xwe û ev sê sal e ez li Mêrdînê rûdinim. Ez keşeyî vê dêrê me, dêra Protestan ya Mêrdînê. Ez keşeyî wê me. Ev dêre Protestan e ji 1860 û vir ve Protestan hene li Mêrdînê. Û ev kilîse jî ji wê demê heya vê demê maye. Ji dema Osmanlî heya niha ev wek weqfekî dewam dike, berdewam dike. Weqfa, weqfa Protestan e milekî dîtir da, milî wî resmî ew e. Û cemaet li vir gelek bû berê. Heta kolej hebûn û nexweşxane hebû, nexweşxaneya Prot hîn jî wî navî heye û bîna disekinin. Gelek xebat jî kirin û piştî 1960 ji ber hinek astengiya ewîdî bû. Cemaet belav bû. Hinek çûn derveyî welat, hinek çûn derveyî bajêr, çûn bajêrên dîtir. Ji ber wekî kilîse jî hat girtinê piştê nêzîkî 40 50 sala em hatin vir me kilîse vekir hinek îzin filan îznê resmî yê fermî me send û dîsa jî me dest bi restorasyonê kir û kilîse vebû. Ev heft heşt mehe kilîse vekiriye her roj vekiriye û her tim li vir îbadet çê dibe. Protestan kêm man ji ber ku cemaet nebû belav bûn yê ku li vir man kêm man niha yanî em karin bijîn sê çar malbat protestan hene li Mêrdînê û protestan tev li hev in hem ê Suryanî di nav de hene hem Ermenî di nav protestana de hene yê Kurd hene yê Tirk hene yê Ereb hene ne tenî ji miletekî tê avakirinê hema ji her kesî tê avakirinê protestan. Protestanî sê beşê mesîhîtî yek e Katolîk Ortodoks û Protestan. Di Mêrdînê de ev kilîsa tenî yê Protestan wekî din Protestan nînin û ji dîrokê heya niha em karin bêjin ku di Rojhilata Navîn de kilîseyê Protestan yê herî kevin ji wan yek ev e. Ji ber ku Dîroka protestan jî protestanî jî di van erda de ne ewqas kevn e, 200 sal e. Lê belê ji ber wexta em wê din ber çav. Ev kilîsa di Rojhilata Navîn de ji bo protestana kilîsekî herî kevn e. Ji sê kilîsa yek e. Thank you.